Wa yek hatin. Belê kerem ke zulam. Ti kerem ke, ti kerem ke. Kerem ke bi dest pê ke. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin seyyidil enbiyai vel murselin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Dersa me îro tefsîra Keşşaf, Sûreyê Tûr, ji serê sûre de em ê dest pê bikin înşallah. Vê meha Remezanê, meha rojiyê, meha xelasbûna ji agir, ya Rabbî tu Quranê, hizkirina wê, xwendina wê, fehma wê, emelkirina pê ji me re, ji misilmana re, ji ehlê me re bikî nesîb ya Rabbî tu ji me razî bibî, gunahê me ef bikî ya Rabbî. Sûrê Tûr Mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye we hiye tis'un we erbeûne we qîle semanun we erbeûne. Qîlek gotiye 48 esasîn jî Zemexşerî dibê 49. Belê. Bismillahirrahmanirrahim We-Tûrî Xaliqê alemê dibê qesem bi wî çiyayê ku Hezretî Mûsa aleyhî selatû weselam ku Xwedê Teala bi Hezretî Mûsa re xeberdan kiriye, Mûsa bi Xwedayê xwe re xeberdan kiriye. Qesem bi wî çiyayê. Ê elbette kî ew çiya ji wehya îlahî re bûye mazher û bûye ku Xwedê Teala pê sond xwariye. We kîtabên mestûrî, bi wê kîtaba ku hatiye satirkirinê, rêzkirinê, nivîsandinê. Ew kîtab Lewhulmehfûz e, ew kîtab Tewrat e, ew kîtab Quran e. Bi kîtabên mestûrîn, mestûrê fî reqîn menşûrîn, Di pelê ku menşûr e yanî tê neşirkirinê. Vekiriye. Kerem ke zilam. Alo. Seyda. Min got wek derketî saçmî. Ez zoram dengê dengê ew ka xwe bigirin. Ha. Kerem ke zoram. Seyda kerem ke. Sıra özür dilemiştim ya. Belê kerem ke. Belê. Firaqin menşûrîn di req kazê ku tê neşirkirinê weya xwe de di çermê ku nivîsandin tê de çêdibe her çerm nine. Wel beytil me'mûrî û qesem bi wê beyta ku hatiye avakirinê ji ziyareta melayketa ew jî di asîmanê hefta di seriya Ke'bê de ye. We seqfil merfû'î û qesem bi wî tawanê ku bilind e asîman e, ez qesem bi asîmana dikim. Wel behrîl mescûrî û qesem bi wî behra ku tê sicilandinê, tê germkirinê, kelandinê. A qesem bi vana hanêka dikim Rebbê alemê dibê kî, Înne ezâbe rabbîke lewâqi. Ya Muhammed aleyhî selatu weselam, ezabê Rebbê te wê nazil bibe, ewanê ku misteheqê ezab in, ew ê têkevne ezab, ma lehu min dafi, û ji vî ezabê re yekî ku defa ezab bike, ku nehla ezabê Xweda nazil bibe, kesî ku def'ê bike tune ye. Înne ezabe rabbike lewaqi'un, ey waqi' bibe kîngî jî waqi'e, yewme temûru sema'u mewran, roja ku ew ê deprem li asîmana bikeve û asîman ew ê sallanmîş bibe û hereket bike, a di wê rojê de ew ê ezabê Rabbê te nazil bibe. Temûru sema'u we tesîrul cîbalu seyran û di wê roja ku çiya ji ciyê xwe rabin, seyr bikin, hereket bikevne hereketê, ji ciyê xwe koka xwe re rabin. û li hev kevin perçe perçe bibin komê. Wettûrî xalqê alemê el-cebelû-lezî kellemallahu aleyhî Mûsa aleyhî selatû weselam. Ew çiyayê ku Xaliqê me Rabbê me Pêxemberê xwe aleyhî selatû ala nebîyîna aleyhîme selatû weselam Mûsa re xeberdan kiriye, Atûr ew çiya ye. Wehwe ew çiya bî Medyen, li bajarê Medyenê ye, navbeyna nêzîkî nav çi navbeyna nêzî ewê ye, nêzî Misirê ye yanî. Belê. Wel-kitab el-mestûrî fi-r-req el-menşûrî, kitaba ku hatiye setirkirinê û di wan pelê ku hatiye neşirkirinê. Wel-requ es-sehîfetu, pelle. Weqîle el-cildu el-lezî yuktebu fîhî, ew çermê ku nivîsandin tê re çêdibe. Pekî we kitabin mestûr, kitab çi ye? El-kitabu el-lezî tuktebu fîhî el-e'mal, ew kitaba ku emelê însan, mexlûq tê de tê nivîsandin. Yanî kitaba melaîketa ye. Qala Allahu Teala Xaliqê alemê, Ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben yelqahu menşûra. Ve nuxricu lehu em derdixin ji Adem re ji însan re yewmel qiyameti roja qiyametê em derdixin jê re kitaben kitabekî derdixin yelqahu leqa dibe însan hu wê kitabê leqayê wê dibe ku halûkînê wê kitabê menşûren vekiriye Û dide destê te bûrin kitaba xwe ji xwe re. Yanî her tiştê wî wisa li ber çava ye û tê xwendin. Weqîle fi kitabin menşûrîn fi reqin fi kitabin mestûrîn huwe ma ketebehu Allahu subhanehu ve teala li Mûsa ew may ku Xweda ji Mûsa re nivîsandiye wehewe Mûsa jî yesme'u sarîrel qelemî Se'd dikir dengê qelemê. Weqîle, qîlekî gotiye fî kitabîn wettûrî ve kitabin mestûr, kitaba mestûr gotiye el-lewhul mehfûzû, lewhul mehfûz. Yanî ji xwe her tişt di lewhul mehfûzê de ye. Weqîle, qîlekî gotiye el-Quranû, Qurana Kerîm e. Ve nukkire ve kitabin ve tûrî ve kitabin tûr bi merîfe anî ve kitabin mestûrî nekîre anî. Çima? Li'ennehu kitabun mexsûsun min cinsîl kutubî. Ve kitabin ve tûrî ve kitabin mestûr ev kitaba mestûr kitabekî mexsûs e Ji navbeyna cinsê kitaba kitabkî xas e. Ê ew kitaba xas tewîla wî hate kirinê ku sehîfeya emelan e weya ma ketebaullahu lî Mûsa ye weya lewhul mehfûz e weya Quran e. Ke qewlî Teala ku nekîrê de texsîs hebe û şamilê ser mexsûsekî bê heye dê belê, We nefsîn we ma sewwaha, qesem bi nefsê û bi wî Xaliqê ku wê nefsê xulq kiriye. Ewa ku divê nefsîn, merad pê nefsê çi ye? Yanî nefsa mexsûse ku nefsa însan e. Wel beytil me'mûrî, Xaliq bi wî beytil me'mûrê, ev beytil me'mûr çi ye? Ad-durahu fis-semai rabi'ati, wela evê din tev dibên fis-semai sabi'ati ama apê Zemexşerî dibê duraha yanî beytil me'mûra, Em dibêjin Beytulmamûr, îcar navê wî jî esas Durah dibêjin, di asîmanê hefta de îca em kitêbê me yê din jî dibên asîmanê ev ya jî dibê asîmanê çara. Îca wel Beytulmamûr ew beyta ku hatiye îmarekirinê, hatiye avakirinê. Pekî ya wê beytê kê wê ava kiriye? Wa Imran û Imrana vê beytê kesretu ğaşiyetihî. Pirbûna evê ku wê qepat dikin mînel melaîketî ji melaîketê yanî ew melaîketê ku tên tawafa wê dikin, ziyareta wê dikin, zikrê Xweda dikin wê de. Yanî qepatkirin nîne ez zonan, xaşiye di vir de bi mana ziyaret e yanî ha. Ê ji xwe yanî ku hinkî pir in pir in pir in yanî wekî çawa ana însan diçe dora Ke'bê dora Ke'bê tê qepatkirin ay wisa lê diha. Na na. Ji xwe dibê xeşahu fî leylî yanî bi şev çûyî ziyaret kir ha. Yani wisa bi wê manê tê ya belê. Feqîle, qîley gote El Beyt El Mamûr El Ka'be. Pekî ca mamûriyeta wê çi ye? Li kewniha Ka'be ma'mûreten bil huccac wel ummar wel mucawirîn. Muammer hatiye avakirinê bi hecciya, bi umreciya û bi wanê ku li ehlê beytê ne. Wesseqfil merfû, qesem bi wî tawanê ku bilind e, û tawanê bilind çi ye ku es-semaî, asîman. Wel behril mescûrî, mescûr demek el memlûî, behra tije av. Ve qîle el mûqedî, ew behra ku hatiye pêxistinê, germkirinê, kelandinê. Min qewlî teala, Ve innel bihare succire ve izel biharu succiret. Wexta ku behr tê kelandinê, tê sicirandinê, tê kelandinê. Pekî kelandina behrê çi ye? Yanî ji bo çima yê bikele? Çawa dibe diya? Rûye ennallahe subhanehu ve teala yec'elu yewmel qiyameti el bihare kullaha naren. Xwedê Teala tamamê deniza digerîne agirkî, Tusecceru bîha tê sicirandinê pê naru cehennema, agirê cehennemê pê tê sicirandinê. Yanî demekî agirêkî wisa ye ji agirê cehennemê daha zêdetirekî ku agirê cehennemê pê tê sicirandinê, tê sorkirinê, kelandinê. Ve an Aliyyin radiyallahu teala anhu Xweda jê razî be, ennehu se'ele yehûdîyen eyne mewdi'e eyne mewdi'un narî fî kitâbikum. Yanî ciyê agir, ciyê cehennemê di kitaba we de kê derê ye? Qale ew ba'dî ew yehûdî dibê kî fîl behrî di kitaba me de ciyê agir behr e. Yanî ku behr, deniz, dibe çi dibe? Cehenneme we yaxud jî cehenneme pê tê kelandinê. Qale Elî ma arahu illa sadîq ez nabînim. Bûrin Seyda. Ez Seyda. Meha Kerîm bêje dengê te nayê bêje. Seyda. Kerem ke. Aba mesela Bûrin Seyda deng tê. Kerem ke. Em çêdibê gelek van însanê ku nêzîkî behrê. Dengê te tê birînê. Xwe keys ke dengê te dengê te tê birînê. Dibê ji nava behrê agir bilind dibê. Min got evê ku deprem çêdibê li ber denizan a. Dibêjin ji nava behrê agir bilind dibê. Yanî ev gotina wan ji lo ku ew ke. Yanî sida tiştê ku Seyda min got min got wextê deprem çê dibê însanê ku nêzîkî deniza û behran a dibê ji nava behrê agir bilind dibê. Belê belê. Sida van tişta tiştê ku îmkanatê ne tiştê Xweda tiştê ku çî gotiye we îzel biharu sucîret ev tescîla wan Yanî hinkî elametê wan Xwedê Teala di vê dinyayê de jî dibe ku nîşanê me bide ji bo ku em terbiye û edeb bigirin mealesef em nagirin. Esabekallahu el xeyr Xwedê ji te razî be. Tiştekî ku te me pê bê da bilgîlendirmiş kir. Înne ezabe rabbîke lewâqi'un lenâzilun Ew ê ezabê Rabbê te nazil bibe. Qale Cubeyr bin Mut'im, Cubeyrê kurê Mut'im dibê kî, Eteytu Resûlellâhi sallallahu aleyhi ve sellem ukellimuhu fîl usara. Ez hatim ba Resûlê Xweda aleyhissalâtu vesselam, min di heqê esîra da pê re xeberdan dikir. Feelfeytuhu fî salatil fecrî. Eleqa wî bûm di limêja sibê de limêj dikir, yeqre'u sûrete et-Tûrî. Felemma belege, Sûrê Tûr xwend gihaşte, Inne azâbe rabbîke lewâqi', we vê ayetê xwend, Eslef, eslemtu, min îman anî, misilman bûm, xewfe min en yenzîle, ji tirsa ku agir nazil bibe, ezab yanî nazil bibe, ji wê tirsê ez misilman bûm. Yewme temûru semâ'u mewren, temûru semâ'u çi ye? Tedterîbu, yanî asîman ew ê biheje. We tecî we tezebû, were û here, yanî ji xwe îşê hejê bûye we tê û diçe. We qîle el mewru et-teherrukun fî temewucîn, hereketkirina di pêldayînê de ye, yanî wekî ku Pêrê denizê û ser ser hev de çewtê û çewtê û çewtê. Wehewe eşşeyû teherruka fî temewî çi ye? Eşşeyû yetereddedu fî erdîn tiştê ku di çewtê di fireyiyê de. Ke daxîsetî fî rukbetî wekî Daxîsetê çîpa ku çokekê de di çokê de ye, çawa sewtê ku mere hereket dike, lingê xwe rast dike, tîne ber xwe weya bi rê ve diçe, çawa tê de hereket dike di şewtê, a ev asîmana jî wisa bi temewij bi pêl wisa diçe û tê. Xelqê elemê Feweylun yewmeizin lilmukezzibin, Cehennem, ezab, yazix ji wan însanê ku tekzîba qiyametê bike we ya tekzîba bi kelamê Xwedê, bi wehya îlahî we ya tekzîba bi mubellixê wehya îlahî ku pêxemberê Xweda ye aleyhîsselatu wesselam. Ellezîne Ew mukezzibînê ku hum ew mukezzibîn fî xewdin yel'ebûn, yel'ebûne le'bê dikin yanî noqkiriyê di le'bê de ne. Yanî haya wan tefekur û düşünceyî ku wehya îlahî, kelamê Xweda, teblîgatê pêxemberê Xweda bibin wisa nîn. Yewme yud'ûne îlâ nâri cehenneme de'en. Cehennem lilmukezzibîne, de îca cehennem ji wan re be kîngî yazix ji wan re be? Yewme yud'ûne, yud'ûne, roja ku têne gazîkirinê, îlâ nâri cehenneme bal agirê cehennemê ve de'en bi gazîkirinê. Tên gazîkirinê a wê rojê yazix ji wan re be, cehennem ji wan re be. A ev agirê ku tên ev agirê cehennemê ku têne gazî kirinê bi balê ve, Hâzihi n-nâru l-letî kuntum bîhâ tukezzibûn. Aviya ew agirê ku Pêxemberê Xweda aleyhîmûsselâtu wesselam kelamê Xweda, kitabê Xweda ji we re digotin kî Agirê cehennemê ewa heye, bitirsin, îmanê bînin, bê şirk û kufra xwe dewam nekin. A îşte ev agirê ku a ana win tê gazîkirinê, ew agirê ku pêxembera di dinyayê de ji we re teblîxa we dikirin û we jî înkara wan dikir, tekzîba wan dikir, a îşte ew agir ev agir e. Efesihrun hâzâ em entum lâ tubsirûn. Yanî ev agirê ku a ana wa li ber çavê we ye. Ku pêxembera digot wê agir kî ye wiha be we tekzîba wan dikir. Û ew agirê cehenemê a ana li ber çavê we ye ya sihir e ya win em entum la tubsirûn e yaxud hûn nabînin. Çavê we kûr e wa li ber we ye a hûn dibînin nabînin. Xaliq dibê kî yeslewha el-îyazû bîllah ya Reb star navê te me bistirînî ya Reb. Daxilê vî agirî bibin. Tasbirû ew la tasbirû sewaun aleykum. Hûn sebir kin jî û hûn sebir nekin hal li ser we eşît e. Yanî sebra we menfîetê we nade. Evet, sebra li dinyayê ku hûn li ser taetê Xweda bisekinin sebir bikin ev ya feyda we dide, ama sebra we ya di agirê cehennemê de feyda we nade. Innema tujzewne ma kuntum ta'melûn. El-iyazu billah ya Rabbî star navê te. Ancax hûn înnema têne cezakirinê ew mayê ku wen ma kuntum te'melûn ew tiştê ku we emel kiriye hûn cezayê wî dibînin. Dibe kî bel hum fî xewdî yel'ebûn ellezîne hum fî xewdî yel'ebûn. Êda hinkî li min digere cewaba wan bidin viya gurcik tîmî dibêje ya. Em li viya te na. Belê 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 ez jî dixwazim ecele nekim bisekin ez jî ecele kim. Xe dibê kî ellezîne hum fî xewdîn xelebel xewdu fil îndîfaî fil batilî wel kezîbî. Xew demek pirê wî di dalmîşbûna, noqbûna di batil û derewa de ye. Xew ji wê manayê tê xulanmiş. We mînî ji vê manayê qewlû teala We kunna nexûdû me'el xaidîn we kunna nukezîbû bi yewmiddîn di ayetê kerîme de sûrê Muddessir de yanî me xwe xew dikir, me xwe noq dikir di ba nevê ku di tekzîba bi qiyametê de xwe noq dikirin me jî xwe bara noq dikirin loma em îro di cehenemê de ne. We xudtum kellezî xadû wekî vê ayeta nika. Îca dibê yewme yuddeûne îlâ narî cehenneme de'an. Edde'û de'a çi ye yuddeûne? Eddef'ul enîfû. Def yanî tehmdana şiddetlî. Wedalîke ev para tehmdan li wir jî heye dê belê enne xezeneten narî elîyazû bîllah ya Rab sitar navê te ye yegullûne eydîyahum destê wan îlâ enaqîhim bal stî wan va girê didin. We yecmeûne newasîyem pêşanîka wan jî porê wan Ew jî cem dikin îla eqdamîhim bi val lingê wan va lingê wan digihînin eniya wan ber porê wan. We yedfeûnehum îlen narî def'en û wan kaş dikin bi bal agir va bi kaş kirin, wan kaş dikin ela wucûhîhim li ser wechê wan. We zexen fî efqiyetîhim yedfeûne def'en ela wucûhîhim û we zexen û wan zex jî dikin yanî wan dirtmîş dikin yanî wan dibin tehm didin bi çi de di fî eqfiyetihim di çema siyê wan de. Ez ulan ew zex be mana zixtkirin nîne zixt. Wala tê de ew jî defkirin mana defekirinê. Wala te dîye merdê zixt wî zixt kiriye. Weqera Yezîd Zeyd ibnu Eliyyin yud'ewne xwendiye, yud'ewne nexwendiye. Mined du'aî. Ey yuqalu lehum tê gotinê ji wan re hellimû îlen narî wedxulun nar. Werin bi bal agir ve û daxilê agir bin. Yewme yud'ûne de'en yanî med'û'îne têne gazîkirinê, yuqalu lehum ji wan re tê gotin, Hâzihîn nâru letî kuntum bîhâ tukezzibûn Ew agirê ku we li dinyayê wî qebûl nedikir we digot agirê cehennemê diye vî tiştî tune, a viya ji te ew e. Efesihrun hâzâ Ev ya sîhr e. Yanî kuntum teqûlûne lilwehyî hâzâ sihrun We ji wehî re digot sihr e. Îca ev agirê ku ana hûn bi çavê xwe jî hûn ê dibînin hûn ê têkevin efe sihrun hâzâ ev jî sihr e. Yurîdu hâzel misdaqu eyda sihrun. Avî misdaqê anêka ew jî wekî ku we ji kelamê Xwedê ji wehya Xwedê re we digot sihr e ji wehya Xwedê re. A ev misdaqê anêka jî ku ev agirê anêka ye ev jî sihr e. We dexeletil fau lihâzel ma'na. Erdogan. Efendim Seyda. Yuridu e hazel mistaqe eyda sihrun. Li ba me wisa ye e hazel. Ya zî jê dîsa zî bêje ji xwe tamam. Seyda ew hemze heye ya. Belê. Ew hemze nayle ku em el misdaqa bixwînina. Misdaqu bixwînina. Çi? E hazel misdaqu yanî em bi fethê bixwînin. E hazel misdaqu em ê ew kê bixwînin. Demmê bixwînin. Qey bi fethê xwe. E hazel Na min bi damê xwend ez zanam. A Yanî tamam. pardon erê erê tamam. Tamam Yuridu ha hadha yani al-misdaqu eyda sihrun ew jî sêr e na. ودخلت الفاء لهذا المعنى ji bo vê manê daxil bûye. Em entum la tubsirun yaxud hûn nabînin kema kuntum la tubsirune fi dunya çawa we di dunyayê de nedî hûn di axretê de jî hûn nabînin. Em entum umyun anil muxberi anhu kema kuntum umyen anil xeberî Yanî ey ku jê dihate xeberdanê ku agirê cehennemê bû, a ku ana we li ber çavê we ye, hûn jê kor in, çawa ku di dinya de ku jê hate xeberdanê hûn jê kor bûn, a hûn ji muxberû enû jî ku ew a nefsa wî agirê ku li berê we ye, wa hûn di hûn ê herinê ki a hûn ji wî jî kor in û wî jî nabînin. Yanî we ji wehyê re digot sihr e, har jî ew e, ew jî sihr e, dev dibînin. Wa hada teqrî'un we tehekkumun, ev ya el'iyazû billah teqrî' e û tehekkuma bi wan re ye, yanî ku wan wan qiramîş dike û wan tehdîd dike. Sewaun aleykum, dibê sewaun di ayetê kerîme de efehsibtum islewha tasbiru ew la tasbiru sewaun aleykum. Sewaun aleykum xeberu mehzûfî ey sewaun aleykum el emran es-sebr ve ademuhu yanî ev her du emir sebir bikin di agir da û sebir nekin wek hev ye agir ji we xefîf nabe. Fe in qulte lima allele îstîwa'a s-sebri ve ademî bi qewlî innema tujzewne ma kuntum te'melûn yanî hûn sebir bikin nekin sebr û nesebirkirin li ser we wek hev diye. Îca çima çima wek hev diye ev ellele îstîwayê ellele îstîwayê anî elletê îstîwayê ku innema tujzewne ma ku elletê çima wek hev e çimkî innema tujzewne ma kuntum te'melûn ev cezayê ku hûn dibînin cezayê emelê we ye. Çima wisa kir? Qultu ez ê bêjim. لأن الصبر إنما يكون له مزية على الجزع لنفعه في العاقبة. Sebir jê re fadîletekî heye li ser qîrxîrkirinê ji bo menfîeta sebrê heye di dawiyê de. Bi en yucaza aleyhi sabiru bi yek mukafat li ser sebrê tê mukafatkirinê ceza el xeyrî. Fe emma sebru alel ezabi el-iyadu billah huwel cezau ew ya bi xwe nefsa ceza ye, wela aqîbete lew dawiya wî tune û wela menfîete menfîet jî tune. Madem wisa ye fela mezîyete lehu mezîyet nîne ji sebra di agir da ku sebir bike alel cezaî ser qîrqîrina agir. Mele. Tamam e. Bes e zor. Esabekumullahu xeyren kesîra. Esabekumullahu.